Aniha em li navenda çanda Biharê ne, em meyzênin kar û xebatê we çawa dimeşin. Xebatê wê çand û hunerê wek NÇM'ê niha çi astê de ne? Niha xebatên me yên çand û hunerê yanî li vê derê wek ez bêjim navenda çanda biharê xebateke çanda li hember çanda kapîtalîzm alternatîfa wê em didin meşandin. Bêhtir çanda ez bêjim civakê em esas digirin. Çanda xwe ya kêvnare ya Mezopotamya bi hezar salan ku hatî ez bêjim demodekirin, hatî perçiqandin, hatî asîmîlekirin. Em hewl didin ku xebatên xwe yên çand û hunerê em ji van asîmîlasyona û çerxa kapîtalîzmê em xilas bikin. Anha xebatên me yên Navenda Çanda Biharê di vê astê de ne xebatên me yên atölye hene wek şano, wek erbane, bağlama, gîtar û her wiha ez bêjim Di aliyê folklorê de jî xebatê me berdewam in. Aniha jî wek bajarek wek bajarê Batmanê ev 20 sal e ev navend li vê derê. Yanî di aliyê asta hunerî de, di aliyê afirîneriyê de, di aliyê alternatîf bûyîna ez bêjim çanda kapîtal de yanî em dibêjin ku gihatiye astekî lê bes e ne bes e. Em ji vê civakê re bûne bersiv, em nebûne bersiv. Yanî hîn di wî alî de bi rastî jî Pêvajoke xeter me derbas kir ev nêzîkî çar pênc sal e yanî di her hêlê de çand di serî de hatiye dorpêçkirin ez bêjim xebatên ku têne berhemên ku têne afirandin mesele ez derdorek û an jî alaneke ku em bêjin em karibin bigihêne vê civakê tune ye. Lê digel waqa zor û zehmetiya û astengiya de jî xebatên me yên çand û hunerê, çanda kevnar, çanda vê xakê, çanda vê civakê em hewl didin ku em gavek din hîn di asta jor de em bilind û di aliyê teşwîkkirina ez bêjim ciwanên mesele vî nifşî bi rastî jî ciwanên vî nifşî meriv wextê ku bigirê dest Wer wilo bi mijarekê tenê meriv nikare bêne ziman ji ber ku di her hêlê de mesele ew ciwan îro di nava ez bêjim kuçe û kolanên Batmanê de ji bilî çanda xwe her her îmkan û derfet jê re têne raxistin meriv wêna kare wiha bilêv bike sîstem di her hêlê de ji bilî ku nefikirê ji bilî xwe nas neke ji bilî nasnama xwe rewa nebînê û ez bêjim Ji ji bilî vana çî dî dike jê re her tişt rewa ye. Lê dema ku ez bêjim bû nasname, bû xwenaskirin, bû çanda xwe, bû ev civaknasîn di wir de hinek problem derdikeve. Lê em em hewl didin ku em her kes deriyê me ji her kesî re vekiriye. Di aliyê çand û hunerê de, di beşa xwe îfadekirina jiyanê de, çandê de, kûrbûna dîrokê de yanî alternatîfik di vî alî de Em li hember çanda kapîtal em dixwazin ku em gavek hîn bi bêştir û hîn bi leztir ku ev ciwanên nifşên ku bê ji dîroka xwe re, ji civaka xwe re, ji çanda xwe re bibine bersiv. Wek bêjim şano, xebatê şano ji roja pêşî û heya niha çawa çûye? Ya bi rastî beşa şano berê di çanda kurda de yanî şanogertî Bibûrêne di rêjeya herî asta piçûk de bû. Yanî wek wextê ku dema te digot şano an tiyatro ewa digot qirdikê civatê. Yanî pêkenok, yanî weke ku xwe li binya wê civakê didît. Lê dema ku meriv dikeve kûraya dîrokê de şanogerî bingeha çanda zimanê kurdî ye. Lê me nizanîbû yanî ez bêjim yê ku li dijberî me şano wer wiha di şexsê kurda de hewqa piçûk û nirxekî piçûk ava kiribû ku me fedî dikir em bêjin şanoger in. Lê beriya 20 sala dema ku me li navenda çanda biharê neçemê li vê de Batmanê me bi dest xebatên şanoyê kir yanî Zêde kesekî wer wilo eleqeke mezin tune bû. Hêdî hêdî bifikire me me dirahişte kostûmên xwe û em kuçe bi kuçe, mal bi mal em digeriyan me şano bir xist mala de, civakê me bir xist mala de. Em li ser texta leyîstin, em li serê bana leyîstin, em çûn me diço daweta kurte leyîstik, skêçên piçûk em dileyîstin. Hêdî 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 hem di aliyê civakê de pênaskirina wê, hezkirina wê û hem di aliyê ez bêjim profesyonelî de me dest perwerda şanoyê kir. Aniha yanî bi rastî jî dema ku meriv dibêje. Me heşt mîhrîcanên şanoyê me li vê dê li dar xistine. Yanî zêde tê hezkirin. Di beşa herî ku zêde ez bêjim di Kurdistanê de ya ku herî tê hezkirin û tê temaşekirin ez bawer im yek jê jî şano ye. Aniha asta wê tu bêjî bes e ne bes e. Lê di aliyê ez bêjim kapîtalîst modernîteyê de hinek astengiyên me hene. Mînak ez bêjim şanogertî Ne ku meriv li ser dikê modern meriv bileyzê. Şano wata wê ew e ku tu şanoa vê civakê tu herê kuça, kolana, serê bana, daweta, di sohbetan de te li ku derê guncav te dît tê li wê dê kostûmên xwe li xwe bikî û mijara ku tu bixwazê di şoreşa ez bêjim cîhanê de dinyayê de jî mînakê wa bi hezara hene. Yanî şoreş Bi şan wê meriv dikare bêjê yanî hatiye avakirin. Yanî mijara ku te hilbijart tu bixwazî bi awakî tu bigihînî civakê ne hewceyê ku tu wî gelî ji malê wan ji wan kuç û kolana vale bikî tu bêne bixê salonên modern de. Hewce nake. Me ewil ji xwe me bi wê be dest pê kir. Navê şanoa me şanoa civakê ye. Halk tiyatrosu dibêjin. A herî bingehîn ku îro deforme nebûye û ne zêde nehatiye asîmlekirin, sedema wê yek jî ew e ku tu bingeha xwe, tu wê berhema ku tu diafirînî yek bi yek mijara wê civakê ye. Tu dikarî wê civakê rexne bikî, tu tewmbar bikî, tu pêşniyar bikî, tu hîn bêhtir pêşiya wî ronîk bikî û wek felsefekî meriv bigirê dest û wisa bigihînê civakê. Ez bawer im beşa şano di vê astê de yanî baş e yanî ne xerab e û ne jî zêde car carna meriv di di hunerê de meriv têk naçe lê meriv di cihê xwe de disekinê li gor îmkan û derfetên pêvajo mixabin yanî meriv çiqa bêjê nebêjê Di her hêlê de li pêşa te dibe asteng û problem. Aniha li Batmanê tu nikarî mesele şanoka kuça li kolanê deh deqe 20 deqe tu bileyzî. Yanî vêna ev alan e yanî ev derfet û îmkan ku tune bin di aliyê afirîneriyê de jî yek, du, sê tu çê bikê ku tu negihênê wê civakê tu nikarî ya çaremîn biafirînî. Tu biafirînî jî wê di cihê xwe de biqerimî tu wata wê tune ye. Mexsed ew e ku tu çi biafirînî, tu bigihînî wê civakê bi çanda wî, bi zimanê wî, bi berhemê wî û bi êş û elemên wî, xweşî û wê civakê ku tu bigihînî de. Wê demê civak jî têr dibe û hunermend jî têr dibe. Dibê tew nebe min ev berhema min afirandî bi dilekî xweş û bi zimanê xwe yê dayikê min ragihande vê civakê. Ev jî duyalî de şad û bextewar dibe. Weka van çandên din jî meriv sûd ji wan werdigire. Di Rojhilata Navîn de em ji Farsa, Farsa ji me, Ereba ji me, me ji Ereba, Tirka ji me, me ji Tirka em di aliyê yanî sûdwergirtinê de em em sûd werdigirin. Lê mixabin ku meriv sa bes xas ku meriv çandek hilbijart meriv bi wê çandê jî diçe. Divê hinek di aliyê çandê de Meriv hinek berfireh bifikirê. Bangewaziya min her malbat îro nêzîkî 500 hezar nifûsa Batmanê ye. Yanî her malbatek ez bêjim ji her sed malbatî yekî bişiyêne vê derê. Tew nebe wê ew ciwan wê ji pêşeroja xwe an nifşê ku ez bêjim pêşerojê de ew jî wê ji wî re bibe mînak çanda kevnara, çanda dayikê, çanda vê xakê, çanda Mezopotamya çandik Pir bi dewlemend e. Yanî di her hêla xwe de xi dinya îro ji çanda kurda, ji çanda mesela netewa kurd sûd wergirtiye û hîn jî xwe didê jiyankirin. Lê mixabin em di bi qedr û qîmetê vê çanda xwe em nizanin di serî de dayîk pêwîst e ku êdî yanî di her hêlê de di wî aliyê çandê de, di aliyê hezkirina ziman de û fêrkirina ziman de misyon û roleke xweş bileyzin. Û mesele bangewaziya min ji ji hemiya re heye ne ji malbata tenê re. Bila her kes zimanê xwe rojane bi kurdî biaxivê. Zimanê bazarê bila zimanê zikmakî bê. Zimanê sohbetê bila zikmakî bê. Bila di her hêla xwe de bi kurdî ku raman û fikrên xwe lê hûr û kûr bû wê ji xwe di ast di demeke nêz de wê derkeve asta herî jor. Vêna ne hewce ku meriv hevdu bi rêxistin jî bike. Ji ber vê meselê bangewaziya min ji civakê hemiyê re xwedî li nirxê xwe, li civaka xwe, li çanda xwe, li hunermendê xwe derkevin. Silav û rêz. Spas dikim mamoste.